Silav, roj baş, evar baş hevanno, hevdarım herkes başe. Nadve vaşana zindide em qasi çend daqiqan bahsa meselên di rojevê de bikin. Bi taybetî Rojava Kurdan dixwazim hinek derxim pêş. Meseleya li Efrînê bi taybetî. Hûn zanin li Helebê di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de lehvatinekê çêbû. Di encamê de YPG, YPJ ji Helebê vekişiya. Ka mesele çi ye? Li Helebê niha li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiye rewş çi ye? Kontrol da destê kîjan hêzan de ye? Em ê behs bikin. Li Efrînê rewşa dawî tiştekî gelekî baş heye. Milletê me ê ku mecbûrî koçber bibûn, niha dîsa vedigerin ser mal û milkê xwe, vedigerin ser zeviyê xwe. Hêzên dewleta Tirk pey derpê ji Efrînê vedikişin. Ev tiştên gelekî baş in. Ji taxên Helebê dîmen hene, dîmenên asayişê dixwazim bi we re parve bikim. Wekî din em ê hinekî behsa rojhilata navîn jî bikin. Eger hûn amade bin em hêdî dest pê bikin. Ka ez binêrim ev dîmenên asayişê min ji ku derê dîtibû ji we re eyar kiribû lê dîsa jî ez ane herim wan dîmena bibînim. Dîmenê pir xweş bûn. Di ajansekî me de bû ama min dîtin temam. Ez ê bi we re parve bikim van tiştana. Îja bi destûra we hevan no, hevalên delal, hêja ez ê ka ez hinek li helê we bipirsim ya. Berê min ji xwe re kiribû edet ez wisa min navê we digot, min halê we dipirsî, niha ev demekî ez nabêjim. Ez hinekî ji we dûr ketime çi ye, mesele çi ye? Ahmet Fidan mesela, merheba bi xêr hatî, Umut Kösen, Dijwar, Heydar Cengel, Serhat Arhat, mala we ava, hûn weşanên xweş hêvî dikin ji bo min. Dijwar tim li cê me ye, rizgar. Wekî din Fexrettin Tunç, Hakim Esen, Uğurlu Müzik. Uğurlu Müzik di çawanê ya? Zû da tu nebmerayî. Yan jî tu merayî ez te nabînim. Em ji hev dûr ketine, ez qebûl. Temam, hadi ez îro xwe rexne dikim, em qebûl. Temam, ji Sîvasê tu ji me re silavan dişînî, Malatyaya ve Uğurlu Müzik silavê me ji bo te jî hene. Her du hevalên ku alîkariya aborî dan do nebû ya, do nebû pêr bû. Min wisa pir meşgûl bûm, mîvanê me meselên teknîkî hebû, min wisa spasiyekî xweş pêşkêş nekir mala we ava. Ê we ez ji we re tiştek bêjim. Hûn hemû alîkarî didin me. Mesela hûn peyamekî binivîsîne ew dibe alîkarî, hûn me dişopînin dibe alîkarî, hûn hevalên derdora xwe teşwîq dikin ji bo bibin abone, ev ji bo me dibe alîkarî. Vana tiştên pir xweş in. Kanala me mezin dibe. Di nava hevala hogirê me de îtibara me çêdibe bi xêra we. Kobulan, Apo Kobulan, Malatyaya ve Abdurrahman Kandemir, Zahid Yolun, Onur Hasiyet, hemmî heval hûn te bi xêr hatin. Tamam mı? Emin Kutlar şüphe li vê derê, Vedat Güler, Deniz Duz, Dijwar, herkes li vê derê. Tamam baş e wisa. Eşqa malî Agip Terjî, her hebin. Tamam. Ez ê dît vê de şîfre nekim. Merci. Me basa çi dikir ya. Tamam. Niha meselên yek, ez ji we re bêjim. Li taxên Helebê di encama lehvatinê de rewş ber bê Kurda ve baş e. Herçend YPG derbasî Rojavayê Kurdistanê bûbin jî, Heleb terikan dibin jî, asayiş li wê derê destê Kurdan de ye. Asayiş berkemal e. Lew me wisa nivîsîbû. Efrîn jî baş dibe, Serêkaniyê jî baş dibe. Tişta jî dewleta Tirkiye serî tewand ji İsraîlê re. Hûn zanin di nava hefteya dawî de İsraîl êrişên hin noxteyên stratejîk yên Sûriyê kir. 5-6 deveran bi taybetî balafirgehên eskerî ku dewleta Tirkiye plan kirbû li wan de re bicih bibe. Dewleta İsraîlê ew der hemî sir û bin kirin. Gelek kes hatin kuştin. Di nava kuştiyan de mühendisên dewleta Tirkiye jî hene. Herçend înkar bikin jî, çapameniya wan bawekî fermî eşkere nekin jî, ji dewleta Tirkiye hin mühendisên ku çûbûn wê derê
dixwastin hin lêkolînan pêk bînin ya di kîjan şertan de hêzên eskeriyên Tirk dikarin biçin li wê derê bicî bibin. Yani ji bo amedekariyê çûbûn wan dera tev hatin kuştin. Dewletekî ew qas ji xwe aciz tirsonek li hember İsraîlê nikare dengê xwe derbike. Heye tune ji Kurdan re heye. Mesela gotina Tayyip Erdoğan ya meşhur ku dibêje çi gece bu gece ansızın. Tamam. Yani adetiye wî nişan dide. Ji Yunanistanê re dikare bêje. Bu bir gece ansızın. Ji Kurdan re tim dibêje. Ama wextê ku mesele dibe İsraîl dibe ne derdê me em amade ne em alîgirin ku heteşe li ser navê Sûriyê bi İsraîlê li hev bike. Niha Hakan Fidan li ser navê dewleta Tirkiye di civîna NATOyê de ye li Brukselê rezekî hevdîtinan pêkdîne. Marco Rubio re jî wezîrê karê derve yê Amerîkayê re jî hevdîtin pêkanî carekî din. Uzanin cara da wî hevdîtina wî ya li Amerîkayê serkevtî derbas nebûbû. Niha dîsa li Brukselê hevdîtina xwe pêkanî gelek rayedarên din ên Ewropayê re jî endamên NATOyê re jî hevdîtinan pêk dîne ama encam sıfır. Tu tiştekî nikare bi dest bixe. Baweriya we hebe Hakan Fidan her devera ku diçe her civînê de bahsa destkeftiyên Kurdan dike. Kurdan weke terorîst nîşan dide. Dibêje divê Kurd nebin xwedî pergal. Îja destê wan de hencet nevaye. Niha ev pêvajoya ku li Tirkiye em di nav da ne, pêvajoya dawî ya guherîn û veguherînê di cîhanê de dengekî pir pozîtîf veda. Mesela dî hêzên cîhanê pir rehetî ji Tirkiye re dikarin bibêjin. Ya ev camêr û canikên PKK'yî amade ne çekî xwe berdin, tenê şert û şûrtê wan divê werin amadekirin. Serokê wan divê tûn serbest berdin ku bikaribe bi wan re bikeve tekîliyê, ew jî karibin kongreya xwe pêk bînin, guherîn û veguherîna xwe pêk bînin. Mesela hêzên Ewropî, hêzên NATOyê niha ji Tirkiye re vê yekê dibêjin. Vê pêvajoyê PKK di qada navnetewî de meşrû kir. Ev mühim e. Dibe mirov bibîne. Hincet bahaneyên di destê dewleta Tirkiye'de di mijara terorîzmê de ji destê wan girt. Hakan Fidan ji ber vê yekê di zehmetî de ye. Wisa di zehmetî de ye dixwaze îstîfa bike. Dixwaze ji hikûmetê derkeve. Pir sebebî wî hene ama yek ji van sebeban jî ev e. Amerika pir zorê dide ser Hakan Fidan dibe gerek hûn welatê xwe ji me re vekin ku em bikaribin ji welatê we êrişî Îranê bikin. Tabii Tirkiye vê yekî naxwaze. Amerika zorê dide ser İsraîlê jî, piştgirî dide İsraîlê. Tirkiye şaşmaye. Çawa tevkere nizane. Di dawiya dawiyê de serî wî kevil ket, firq kir. Firq kir ku li piş İsraîlê NATO heye. Qaşû Tirkiye endama NATO heye. Ama di rastî de li piş İsraîlê NATO heye. Mesela Almanya pir vekirî dibêje. İnsanên ku li dijî İsraîlê derkevin dibe li welatê min cîwan tune. Vekirî dibêjin. Li rojata navî jî bi vî şeklî ye. Mesela ew qas welatên Ereb hene pir vekirî li hember êrişên İsraîlê nikarin derkevin. Tamam, hin dewlet hene, wisa dengên nizm derdixin. Êriş nekira baş dibû filan. Ama hemî bêdeng in. Ev wisa ye. Hêz wisa ye, tiştekî wisa ye. Îja niha mesela İsraîlê beriya niha çend caran teklîf li Kurdan kir ku bi wan re bikeve nava hevkariyê. Eger sibê dûst be êriş were ser Rojavayê Kurdistanê İsraîl amade ye piştgirî bide Kurdan. Vê yekê bala her kesî kişandiye. Hem hin derdorên Tirkan hem derdorên Ereban dibêjin çawa mümkün e Kurd bi İsraîlê re bikevin nava hevkariyê. Ya yek Kurd bi İsraîlê re neketine nava hevkariyê. Du wekîr daye ser stûyê Kurdan hûn dibêjin hûn çima bang li İsraîlê dikin werin kirê rakin. Me bang jî nekiriye. İsraîl dibêje ya kêr li ser qirika we Kurdan e eger hûn bixwazin em dikarin ê ku kêr danîne ser qirika we em dikarin hinekî ji we dûr bixin ya. Em bêjin na birayê me Ereb bira serê me jêkin. Em bêjin na birayê me Tirk bira serê me jêkin. Na tiştekî wisa tune. Yani helwesteke insaniye, ye, nefsî müdafaa ye. Yani merov bi her kesî re dikare li hev bike. Hevkarî bike. Di şertên zehmet de. Ji we re rastî bêjim, di şertên zehmet de nebe jî.
li rojhata navîn welatê bi tenê ku êrişê Kurdistanê nekiriye İsrail'e. Türkan êriş kir, Ereban êriş kir, wextê ku Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikir yan jî komkujî pêkanî ji tu welatekî Ereb deng derneket. Wextê ku li Iraqê yan jî li Sûriyê rejîman êriş dibirin ser Kurdan ji welatên Ereban deng derneket. Belkî tenê Qedafî camêr bû. Heqeten. Yani 22-25 devletên Ereban hene ji kesekî deng derneket. Ji ber vê yekê em van rastiyan dizanin hevan. Yani nijadperestiya Ereban Kurdan natirsîne. Kurd baweriya xwe bi tu hêzekî Ereban yan jî bi hêzên Tirkan nayînin. Baweriya xwe bixwetînin û İsrail bixwaze bikeve nava hevkariyê dibe İsrail jî hinekî ciddî be. Tenê bi gotinê nabe. Heta niha di pratîkê de İsrailê tu gavekî berbiçav navêtiye mesela. Navêtiye. Tenê dibêje. Ew jî em wekî Kurd dişik û gumanê dane. Gelo İsrail wextê ku dibêje em amade ne hevkarî bikin bi Kurdan re. Dixwazin me Kurdan li hember dewleta Tirkiye wekî hencet bikarbînin yan heqîqî dixwazin dostanî pêş bixin. Şik û şüpha me heye li ser vê yekê. Em naxwazin em naxwazin İsrail me Kurdan li hember Tirkiye bikarbîne wekî hencet. Sibê du sibê bi Tirkiye re li hev bike dîsa me berdide em dîsa dimînin li ortê. Em wisa naxwazin. Em dixwazin di çarçoveya qanûnan de qanûnên navnetîwî de li gorî pîvanên netewên yekbûyî bi me re bikeve nava hevkariyê çi îcab dike merû bide hev û ji hev bistîne. Ev dibe bazirganî be, ev dibe guherîn û veguherîna çand û kültûrî be, dayîn û stendina çand û kültûrî be. Em cîranê hevin, nêzê hevin. Dibe ku li ser hem prensîban em li hev bikin. Prensîbên demokrasiyê merû dikare bi İsrailê re li hev bike. Mesela bi dewleta Tirkiye re em dikin nakin, em wekî milletê Kurd bi salan e em dikin nakin em hên prensîbên hevbeş nikarin peyda bikin bi Tirkiye re. Em nikarin. Di demokrasî de jî em nikarin werin cemev. Em lavê wan dikin dîsa nabe. Em ji wan dûr dikevin dîsa nabe. Yani bi Tirkiye re prensîbên hevbeş, peydakirina prensîbê hevbeş zehmet e. Ha çi ye? Niha biqasî ku em hîs dikin hêzên navnetewî biryar dane AKP ji holê rakin. Em ne îro em dibêjin. Ev sê çar me heye em dibêjin. Hêzên navnetewî biryar dane AKP ji holê rakin. AKP diçe. Hikûmeta wî hildiweşe piştî 23 salan. Ew hêza ku tê ser desthilatariyê Kemalizm, İmamoğlu, Özgür Özel, ekiba CHP gelekî qelse. Di nava Kemalistan de kadroyên wisa ciddî ku bikaribin Tirkiye bi rêve bibin tunene. Hebana dikaribûn bi Kurdan re jî li hev bikirane. Mesela Kemalîstên ku Tirkiye ava kirine li ser hin prensîbên hevbeş merû dikare bi wan re li hev bike. Çi ye? Mesela li ser laîsîzmê merû dikare li hev bike. Li ser demokrasî merû dikare li hev bike. Ew divê hin aliyên xwe hinekî jêkin bipecikînin. Aliyê çi ye? Şovenîzma Tirk, netewperestiya Tirk. Divê di vana da Kurdiyetî hebe. Di nava destûra bingehîniya Tirkiyeyê di nava prensîbên giştî yê Tirkiyeyê netewperestiya Tirk kêm bibe, hebûna Kurdiyetî bilind bibe. Merû dikare li ser van prensîba li hev bike. Çi ye? Laîsîzm, demokrasî, adalet, hukuk. Ez dibêjim li serê wan ketiyê jî. Balawelê ve derdorên Fethullah Gülen beriya niha bi AKP re di nava tifaqê de bûn, bi hevra Tirkiye bi rêve dibirin. Paşê ew jî bûn mağdur. Bûn qurbana terorîzma dewletê. Dewletê heqeten terorîzm pêkanî li ser wan. Avêt zindanê, tecawuzê jinê wan kir, îşkenceyên pir giran karanî. Ew êriş kir ser wan zarokên esker. Askerê xwe serjê kirin, di pira da avêtin. Yani pir ciddî terorîzmekî li Tirkiye hat pêkanîn li hember cemaeta Fethullah Gülen.
نها روشنبیری وان روزنامه‌گری وان کو بریان ها اوجی وکی کمالیستان بون اوجی شوونیستین ترک بون ایرو گلکی معقول داخفن اونزان نوانده گلکی دکتر پروفسور هنه اکادمیسین هنه نها مثلا پر معقولی داخفن بس ما فکر کردن دکن هنه که وان لو خم کردین دبیجن داویه ده کرد فهم کردن ام کردان ادی فهم دکن مثلا خازی افروش با تا سری CHP یانجی با تا سری کمالیستان جی وانجی بگوتا یا داویه ده پیشتی وی ظلم کو AKP ما کریل سرناوی دولتی دی ام جی کردان فهم دکن لسر وان پرنسیبا مرود کرله والحاصل پیلانا ناونتیوی اوه کو AKP هلوشه لشونوان دردورن لایک ورن اف پلان هيا و پک تیجی از باردکم گاف بگاف بر بیوی دری و تشه اما طایب اردوغان بری کو بچه جبو خواه جبو زاروکی خواه جبو پیشاروژ خواه هن گارانتیان دخوازه اولکاریا حقوقی دخوازه جبو نه دارزاندن نه او نه زاروکی وی نه جناوی نه دردوروی نه دارز نه محکمه کرن اگر شرطی وی ورن قبول کرن آماده برده هواننا روشا بوی ترکی یعنی کرد و کرمانجی حکام فیدان لسرناوی دولت ترکیه جه اسرائیل را سری دواند تشتاک مخواز ببیجم اوه ام وگرن سروی yani dibêje İsrail bixwaze bi heteşê re li hev bike, bi Sûriye re li hev bike, em ne astengin derdê me ku em li Sûriye bicih bibin tuneye hemî inkara, hemî inkar kirin. Ji ber vê yekê eger li hev bikin jî bi heteşê re, İsrail û heteşê Sûriye li hev bikin divê em amade ne piştgirî jî bidin. Heteşê çawa ku cîranê me ye wisa cîranê İsrailê re, çawa me re li hev dike dikare bi İsrailê re. Yani şûn ve gava bêt. Ew Türkiye'ye beriya hefteyekî îro li holê tune ye. Yani bi şiklekî qaypaq derket. Ha ji bo me baş e ne mesele ye. Ji bo me ne mesele ye. Hevalo di derbarê taxên Helebê de daxuyaniya giştiya fermandariya yekîneyên parastina gel YPG heye dixwazim ji were bixwînim paşê jî hemdîmenên pir xweş hene ez bi were parve dikim. Ji rojê yekem ya destpêkirina aloziyan vir vedibêje daxuyaniya YPG gelê me li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yê Helebê li hember hemû gefan bi hêz û îradeya xwe xeteke berovaniyê ava kir. Em jî wekî YPG bawekî aktif tê li vê berxwedana qehremanî bûn. Di heyama vî şerê de berdêlên gerekî giran jî hatin dayîn lêbelê destkeftên ku derketin holê bûn stûnên sereke de avakirina aramî û ewlehiyê de ji bo gelê me. Geşedanên di demê dawî de carekê din serkeftina vê tekoşînê piştrast kir. Hêzên me berpirsiyariya xwe ya dîrokî ya parastina gelê me bi rengekî serkeftî anê cih di rewşa heyî de îro li gor bendên peymana di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta demkî ya Sûriyê hêzên ewlekariya hundirên asayîş a Rêveberiya Xweser berpirsiyariya pêkanîna ewlehiya taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye hilgirtiye ser xwe. Yani divê em derdikevin û asayîş digire ser xwe. Asayîş jî aydê Rêveberiya Xweser e. Wisa em dizanin. Di vê çarçovê de beşekî ji hêzên me ji vê qadê vekişiyane em piştrast dikin ku hêzên me yên mayî jî wê di rojên pêş de bi rengekî plankirî ji vê herêmê vekişin. Ha hemî neçûne pey derpê me gotibû ew ê derkevin. Em wekê YPG, wekê YPJ bi hêza cewherî û îradeya rêxistinkiriya gelê xwe bawerin. Em destnîşan dikin ku wê hêzên me di pêvajoya nû de pozîsyon, stratejiya xwe ya parastinê li gorî pêwîstiyên dema nû pêk bîne. Niha hevan da li Şêx Mexsûd û Eşrefiye hêzên ewlekariyê niha li ser karin YPG jî wisa dibêje piştî peymana di navbera Meclîsa Sivîl ya taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yên Helebê de ew dema ku hate imzêkirin û her wiha piştî derketina hêzên askerî YPG li her du taxan çi bû hêzên ewlekariya hundirîn hemû wezîfe, hemû misyon erkên parastinê girtin ser xwe. Rêveberiya hêzên ewlekariya hundirîn ya taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiye tamam ji rêveberiya Arîn Ebdo heye di tekaldarê mijarê ji Anhayê re axifiye pir xweş de axife. Ez dixwazim hûn vê fermandara me nas bikin ji kerema xwe re
Ez aha biçim dîmenê fermandara me bînim, fermandara asayişê ya, canikek ev hevanda. Deqekî ez dibînim ka hûn dibînin, tiştek ku ez dibînim hûn jî dibînin. Çi xweş, tiştek ez dibînim hûn jî dibînin. Hevanda ev taxa eşrefiye û hêzên Şex Mehsûd e, tamam? Ev dî asayişin, yani YPG YPJ'nin hêzên asayişê ne, girêdayê rêveberiya Xweserên îja di çarçoveya bi cîhanî xala şeşemîn a peymana di navbera Meclîsa Giştî ya Taxê Şex Mesûd Eşrefiye û Desthilata Şamê de roja yekê Nîsanê hatibû îmzekirin. Hêzên leşkerî doh ji her du taxan derketin ya ev hêzên asayişî ne, yani hêzên polîs ê her du taxan. Yani wextê rêveberiya Şamê biçe van taxan dibe ji van camêr û canikan destûr bigire. Fermandara wan jî arîn e. Navê xwe ji Arîn Mîrkan girtiye belkî jî. Niha axaftina narînê heye Arîn. Rêvebera Hêzê Ewlekariya Hundirîn ya Taxên Şex Mesûd û Eşrefiye Arîn Ebdo têkildarê mijarê agahî da Anhayê da zanîn ew niha erkên xwe yên parastinê pêk dînin. Arîn Ebdo dest nîşan kir ku ezmûna wan ya zêdetirî 10 salan ya parastina her du taxan heye. Ew ê hemû pêkhateyên her du taxan biparêzin. Arîn Ebdo anî ziman hêzên Ewlekariya Hundirîn ji bo bicîhanîna erkên xwe beşên cuda ava kirine û ji her beşekî jî plansazî hatine derxistin ka em Arîn Ebdo bi hev re gudar kirin hevan da. من آرین عبد رهبری آسایش هیزن اولکاری آن دی تا حلبه دو وک انسانان تدید و چند روزنه دو هم بند هبین نف دولت سوریه آن و هیزن قصد دو اتفاقات چکرن بخو دبنده ششد دو قوات عسکری جتاق حلبه وکشن هاو ارکو چکرن سرمله هیزن اولکاری هندری إجباري تشتيجو أمشي دبين أم قاصري وتشتينا أمي جوفي أمي بوفين ونا تشكينو لسرمة هوا نيزي أم بين ده دو صال دشار الشيخ مقصود دو يعني أم برخدانية لكن شد ملي حوازة دبي ملي مغفرة دبي أم بين دوريات دبي هوا الكوري خدا كان وتشتي وتي سر ملي ماجي أم دبين أم سوزدن أمي قاصري في باوری بن و امی کاری خوشی دندری تا شیخ مقصود و اشرف داجیم بکن و هم ارکی و ملتی گشتی ارکی مای امی کاری خود جربن کیمونه ام بین د ملی کشن طاقت در کفیجی امی سروت اشتیجی امی بسکنن پارستنا و گلی پارستنا مای ام دندری و طاقت امی پارستنا خو بردوام بکن چه ملی حواس دو به حوالی کاری خو بکن د ملی مغفر دو بیجی امی بردوام بکن بر و اشتیجی هر ارکی لسر مای امی ارکی خرابن ام سوز دن گلی خو دوی ارکی سر ملی مد امی کاری خو بردوام بکن Eve Arîn Ebdo fermandara me ya hêzên asayişê yani hêzên rola hêzên polîs dilîzin li wê derê. Eve wekî din hevanna li bazara Darê Sûtayê li Silêmaniyê îro şewatekî derketiye dîmen hene ji wê derê dixwazim wara parve bikim bi dehan dikan zirar dîtin şewitîn Parêzerê Silêmaniyê heval Ebûbekir de daxuyaniya xwe ya çapemeniyê de got di şewatê de kes nemiriye agir niha dibin kontrolê de ye yani vemiriye agir saziyên berpirs li ser sedema derketina şewatê dibêjin her sî dikan ez bar dikim ji ber elektrîkê ye wisa xuya dike li bazara yani bi qasî ku bi dikandaran re hatiye axaftin dibêjin dibe ku pirsgirêkekî elektrîkê be ez bar nakim ji ber meselekî din be jî ew jî mümkün e ez zanim par
şewatin ku li Duhokê derketin, li Hewlêrê, li Silêmaniyê derketin hêzên îstixbarata Tirkiye derxiste bûn. Li bazarên bajarên Herêma Kurdistanê gelek caran şewa derketibûn, pirsgirêkên elektrîkî, kêmbûna tedbîrên bingehîn, kêmbûna tedbîrên ewlehiyê, ew dibin sedema şewatê. Tabii beriya çend salan ez pir cara çûm Hewlêrê, ez çûm Duhokê jî. Ya tiştên pir balkêş heye wextê ku tabii mirov wextê ji Ewropayê diçe hinek bi mirova acêb tê ji ber ku têlên elektrîkê ê Duhokê Hewlêrê li dervan e. Ji dîrekekî derbasî dîrekekî dibe ama kî rabiye qabloya xwe ji dîrekê derbasî dîrekê kiriye û derbasî mala xwe kiriye, derbasî dikana xwe kiriye. Îja di kolanê de tu dimeşî qablo li ser serê te digerin. Anha wîsaya nizanim ama tu jî qablo ne. Yani mirov tirse destê xwe bide. Ya baran bibare wî çawa be. Ma qet baran nakeve wan qabloya. Ew qablo kerekî lê keve, ser erebekî de bikeve, ser insana da bikeve. Yani tedbîr gelekî kêm in. Îja mirov ji xwe dipirse ya li Başûrê Kurdistanê ew qasa dibêjin ew ê pêş keve, ew ê bibe mîna Dubayê ya çima sîstema xwe yê elektrîkê hel nakin. Heqeten mirov fehm nake. Ya pir hêsan e. Yani bi milyaran pere jî naçe. Yani çend şirketan wezîfedar dikî ji Ewropayê dibî li gorî sîstema Ewropayê elektrîkê hel dikî. Li Ewropayê hemî sîstema elektrîk di binê erdê re derbas dibe. Tu tiştekî jor da derbas nabe. Bawer dikim niha li Tirkiye jî wisa ye. Yani êdî ew sîstema dirêk tune ye. Tu ew rêya pêya ku dirê ye yan jî binê cadê de di binê de xortimên mezin elektrîk derbas dikî, derbasî malan dibe, derbasî dikanan dibe. Yani kes êdî ji dîrekan derbas nake, xeterî tide ye, tehlîke heye. Vana elektrîkên ew in. Ana dîmen heye ez wara par vekim. İja yani van tedbîr ya milletê me dikare zorê, milletê me dikare zorê li rêveberiyê bike ji bo van sîsteman çê bike ama ew lazim e ya. Zanîn lazim e, zanîn dibe mirov feq bike. Nacanan tu bi salan wê derê bijî, tu feq nakî ku kêmasî heye. Tu feq nakî. Tu dibêjî qey normal e, dünya alem wisa ye. Ama wextê ku mirov ji Ewropayê diçe wê derê, mirov her tiştî feq dike. Tedbîrên ewlekariyê pir kêm in. Mesela mêrek merdivan çêkiriye, tamam. Ama cihê parastinê çê nekiriye. Mirov dikare bikeve serê xwe bişkîne. Yan jî ew çê dikin, navê wan çi ne? Ev ê îskele. İskeleyê ber înşaatan. Ya mirov tirse rabe serê, mirov tirse lê binêre. Yani ew îskele ê li Tirkiye, Îstenbolê jî dîtin. Ez çûm Îstenbolê jî mam demekî. Yê Îstenbolê, yê Hewlêrê, yê Başûrê Kurdistanê. Ya ew çi sîstem e? Yani karker çawa cesaret dikin rabin ser wan bixebite mesela. Bana hemî paşê mirov feq dike. Na hevan no. Ev dîmenên Silêmaniyê sema nîşanê wedim. Ev dîmenên şewatê ne? Kêmasiya tedbîran bû sedem ku bi dehan dikan bişewitin. İja sîstema sîkorta jî tune. Millet wê çawa bikaribe îdara xwe bike, çawa bikaribe temîn bike wan zirarê xwe. Ew jî meselekî din e. Ya. Meselekî din me behsa elektrîkê kir hevanno. Li Tirkiye hûzanin perê Tirkiye her ku diçe qîmeta xwe wan da dike. Ji ber siyaseta aborî ya dewleta Tirkiye. Ji ber her alî. Anha li Tirkiye her tişt biha biye. Hevalê me êl Bakurê Kurdistanê dijîn ew baştir dizanin. Ama derdê ser derdara li Tirkiye elektrîka malan ji sedî 25, elektrîka çandiniyê jî ji sedî 12.4 hat biha kirin. Saziya enerjî heye. Saziya bazariya enerjî jî re dibêjin EPDK. Doh ragihand ku ji 5 Nîsanê wê ve yani ji 5 Nîsan ji îro pê ve elektrîka malan ji sedî 25, elektrîka saziyên hikûmî û sektora taybet jî ji sedî 15, elektrîka sektora pîşesaziyê ji sedî 10,
elektrika sektörü çandenici cesedi 12.4 hatiye buhakirin. Yani efsedi bir süpenç te çi mane? İro elektrika te set bed ve sedu bir süpenç. Yani acayip bahabuneki pır zedeye. Ejvara bejim. La Avrupa'ya sedi yek jitna be ha. Yani sedi yek bahabun çe be millet reaksiyon nişandı de. Millet rad be serpiya. Çünkü luguri ve bahabune gidibi maaşı tej buland be. Hatta ku devlet rejiya maaş bilineke nikaret bahabune çe bike. Usaya. Maaşın halki luguri mesrefane. Mesrefe teşkhas be maaşı luguri bilindi be. Ama li Türkiye tam berovaji. Gaza xazeyji anha li Türkiye hatiye bahakirin. Şirketa ve guhestana petrol u xetin boriye BOTAŞ ragahand Jimeha Nisanê û pêve gaza xwezayî ya ji bo sektora pêşesaziyê sedî 20 ji bo santralên hilberîna elektrîkê jî ji sedî 24.2 hatiye buhakirin. Yani behsa zamê tê kirin. Gaza xwezayî ya ji bo malan jî nehate buhakirin. Îjar çapemeniya dewleta Tirkiye nabêje zam. Dibêjin çi zanî? Dibêjin serarastkirina fiyetan pêk hat. Fiyet hatin serarastkirin. Nabêje bahabûn çêbiye. Aboneyên malan mehane ji bo 1000 û gaza xwezayî evê 5631 lîreyên Tirk ew jî dike $105 Amerîkî didin. Ji bo 1000 sêca gaza xwezayî 5600 lîreyên Tirk didin. Perê Tirkî ji gelekî qîmet wan dekire ne wisa? Tamam. Hevan wezîr û dirêj nakim û zanin ez li sêhetê me mala we ava ji bo tevlîbûna we ez xatir ji we dixwazim tiştekî ku li cem we tune be ez hema li peyamê we dixwînim. Tiştekî we daxwazekî we pirsekî we hebin kerem kin. Eger hûn ya Emîn Kutlar çi camerî ya çi camerî ya herkes ji kerema xwe re gotina Emîn Kutlar bîne cî mala we ava. Hakikaten ya bibin abone ma çi tê de heye? Beleşe bibin abone pêşxin kanalê me. Min gelek hevala re axivî me ew jî îdî dixwazin YouTube'a kurmancî çê bikin. Mesela ez viya tim dibêjim. We tiştekî şikênand. We mantiqekî pir xirab şikênand. Kîjan mantiq bû zanî? Hûn zanin kîjan mantiq we şikênand bi xêra we? Mantiqa ku dibêje rojname eger Kurdî be nayê xwendin ji ber vê yekî em Tirkî çê dikin. YouTube Kurdî be nayê temaşekirin ji ber vê yekî em mecbûrin Tirkî çê bikin. Ev mantiqa çewt û pûç we şikênand. We çawa şikênand? Ve kanalên me şopand. Pir kanalê me tune ne. Ez bawer dikim kanala me YouTube'a ku an hewin temaşe dikin YouTube'a bi tenê ye ku bi îstiqrar rojane weşana kurmancî çê dike. û ji kerema xwe re bibin abone û ji vir û pêve jî em jî xwe amade bikin bi analîzên xwe bi nûçeyên xwe û her wiha bi mîvanên xwe yên hêja em ê xizmetê bikin. Ez were bêjim min soz ji mamoste Günay Aslangirtiye beriya najî bû mîvanê min di YouTube'ê de hûn dikarin bibînin. Rojnamegerê Pispor Günay Aslan wê di nava heftê de roja wê mîhîn eyar nekiriye wê bibe mîvanê min di derheqê siyaseta li Tirkiyeyê pêvajiyek û li Tirkiye em di nav dane di derbarê siyaseta rojhilata navîn de Tirkiye dixwaze çi bike, Tirkiye bi ser dikeve nakeve, İsraîl Tirkiye tên hemberê hev nayên hemberê hev. Rewşa İranê wê çawa be? Gelo mümkün e şerekî di navbera Amerîka û İranê de çê bibe. Yan jî Amerîka êrişê serî İranê bike. Van mijara hemiya em ê bi Güney Aslan re nîqaş bikin. Tabî nava heftê de êdî wê rojiyê dixwazim hûn piştgirî bidin me. Ez roj eyar dikim werin
em hevpeyvînekî rûportajekî pir xweş pêra çê bikin. Hûn jî bi pirsên xwe piştgirî bidin me. Tabii problema wî ya tenduristî heye, pir nikare derkeve, ji bo pir nikare dirêj bike. Ama em ê hewl bidin wê şevê şevekî xweş û dirêj çê bikin, mala wê ava here bin. Bihêviya rojên xweş, azad, dem baş hevan.